Li Sûriyê milîsên ji aliyê Îranê ve piştavanî kirî, bi dihan malên welatiyên parêzgeha Dêrazorê desteserkirine û ji ber firîna hin balafirên nenazkirî bi ser kêvene li asîmanên Meyadîn, milîsên Îranê baregehên xwe vala kirin û tirsî ketiye di nav wan de. Jêderna xwecihî ji Dêrazoreya Sûrî belav kirin ku milîsên ji aliyê Îranê ve piştavanî kirî proseyeke desteserkirina malên welatiyan li parêzgeha Dêrazorê li deverên jêr kontrola rejimê de di çend rojên borî de encam dane. Di encamê de bi dihan jê malên welatiyan desteserkirine. Li gorî heman jêderên xwecihî proseya milîsên ji aliyê Îranê ve piştavanî kirî, bajarên mezin wek navenda bajarê Dêrazorê û herdû bajarên Meyadîn û Elbokemal serbarî hin baregehên rejimê yên berê li xwe girtiye. Hin çalakvanên Dêrazorê tekez kirin. Milîsên Hezbollah Lubnanî balîkariya çekdarên Heres Cumhurî yên rejima Esed bi dihan malên welatiyên ku niha derbeder bûne li taxên çaksaziyê, Kurneş, serbarî avahiya geşepêdana gundewarî, avahiya İsmentê, li taxa Tayba û hejmarek malên din li derdora mizgefta El-Nur desteser kirin. Ji nav wan jî mala bizîşkekî bi navê Mihemed El-Şueybî ye. Li bajarê Bokemal jî heman proseyê milîsên Heresa Sewrî ya Îranê û yên Necba li taxên Tuwêba li tenişt mizgefta Husên, hejmarek malên din li çargoşeya ewlekarî jî ji wan malan, mala welatiyekî bi navê Husnî, Yusuf, Hassan el-Hebaşat û Abdullah Fethî serbarî hejmarek malên din li taxa Ketf li ber çem û hinek din jî li taxa Cum'iyat li xwe girtiye ku taxa Cum'iyat jî bi giştîn haj aliyê wan milîsan ve hatiye desteserkirin. Girêdayî heman mijarê û rewşa bajarê Meyadîn û milîsên Îranê ji derekê ji Dêrazoreya Sûrî belav kir ku duh sibehê hin balafirên nenazkirî li asîmanên bajarê Meyadîn li gundewarê Dêrazorê ta nîv saetê firiyane. Proseyeka çavderiyê encam dan. Ew balafir ne yên rejima Sûriye û ne jî yê Rûsya ne. Di encamê de milîsên Îranê û yên bi navê berevaniya niştimanî yên rejimê baregehên xwe ji çekdaran vala kirin. Heman jêderê tekez kir ku milîsên Îranê û yên rejimê tuçek neavêtin balafiran. Lê piştî balafir ji asîmanên Meyadîn derketin, hejmarek mezin ji otomobîlên leşkerî belav bûn û rewşa amadebaşiyê hata rekhandin. Ji destpêka şoreşa Sûriye ve tanha, milîsên Îranê û yên bi ser ve piştavaniya Rûsya jî pişta rejima Sûriye girtine. Tanha neştina were rûxandin. Bi hezaran sivîl kuştine û hewlên mana xwe li Sûriye berdewam dikin. Tevî hemî hewlên Amerîka û İsraîlê. Derxistina wan ji Sûriye, armançkirina wan gelek caran lê hin jî dimînin û mal û milkên welatiyan desteser dikin.